Dema xweş be, em hinekî behsa şerê li Îranê bikin. Weke hûn dizanin di navbera Îranê û Îsraîlê de şerekî hewayî dewam dike. Di 13 Xizîranê de Îsraîlê bi 200 firoke û balafiran û hêza hewayî êrişê Îranê kir. Îran di xew de zabt kir. Gotin li cî be mal bi mal fermandarê wan nêçîr kirin û di xew de kuştin. Bêyî ku haya Îranê jî hebe şok bû. Niha tiştekî xuya dike Îran qels bûye, zeyîf bûye. Dixwazin Îranê teslîm bigirin. Yanî naxwazin rejîm têkere ez bawer im. Ji ber ku alternatîfek jî re nedîtine. Lê dixwazin rejîm zeyîf be, qels be, serê xwe biçemîne ji wan re û xwe re li gorî xwe, li gorî berjewendiya xwe bi kar bînin. Heta niha tiştê xuya dike ew e. Lê mumkin e şer ji kontrolê derkeve jî û mumkin e mezintir be, gurtir be û rejîm jî hilweşe. Lewre pêwîst e em dêna xwe bidine ser Rojhilatê Kurdistanê ka li vir rewş çi ye. Gelo Rojhilatê Kurdistanê Kurd di çi astê de bi rêxistinî ne, rewş çi ye, çawa ye, ê çawa bikaribin xwe biparêzin. Em hinek behsa wê bikin. Pêşî em behsa hêza pêşmergeyan bikin. Pêşmerge hin kes dibêjin wê pêşmerge bên, pêşmerge bên gel biparêzin, gel xilas kin, rojhilat xilas kin. Tiştekî wisa ku li bendê bin ew xeyal e. Tiştekî wisa nefikirin. Hêza pêşmergeya mixabin tune ye ku bên û mudaxileyê rojhilat bikin û şerekî bidine ber xwe û şerekî bikin û û tiştekî wisa li bendê nebin. Ji bo çi? Tiştekî wisa ne mumkin e ji bo çi? Dema em vegerine dîrokê sala 1979 Dema şah çû, Xumeynî hat, wê çaxê Rojhilatê Kurdistanê bêje hema hemû ketibû destê Kurdan. Çi bû? Encam li holê ye. Partiya Hizba Demokrata Kurdistana Îranê û Komele ketine qirka hev, şerê hev kirin. Piştre herêkî xwe re herêm herêmek girt û bi wî awayî xwestin êdî Rojhilatê Kurdistanê hakim bin. Lê ji ber çend sedema ew şoreş hate fetisandin têk çû. Sedema yekem xwe amade nekiribûn, xwe bi rêxistin nekiribûn, ji nava gel nehatibûn, ji nişkê ve derketibûn nava we bûbûne serdest. Ji ber ku eger ji nava gel tu komîte bi komîte, mal bi mal xwe bi rêxistin bikî, xwe saz bikî, rêveberiya xwe saz bikî, ji cêrê ber bi jorê herî saxlem be, temel saxlem be, ne mumkin e ku biheje. Mînaka wê Rojavayê Kurdistanê li holê ye ku 12 sal e li ser piya maye. Lê li Rojhilat û nekarîn birêve bibin yek. Ya dudiyê jî sedema herî disa mirov bije sedema mezin jî xiyaneta navxweyî ya Kurdan bû. Çi bû? Mixabin yanî di wê pêvajoyê de naxwazim bêjim ji ber ku dîrokê ez mecbûr im bêjim. Zarokê Mela Mistefa Barzanî bi pêşengiya Mesûd Barzanî bi awayekî aktîf şerê Kurdan kirin. Yek ji fermandarê wan yê ku di şer de beşdar bû jî Elî Ewnî bû. Elî Ewnî ku niha dewa pan dike dibêje Kurdistan û nizam çi û zirta dike haşa. Eynî Elî Ewnî bû ku şoreşa Kurdan difetisand. Ême Hizbî Dîmokratî Kurdistanî Iraq in be rêhberî Mesûd Barzanî ne. We li gel Mesûd Barzanî ne û Mesûd Barzanî jî ke li gel Cemhûriye Îslamî ye muwafeqetî kire ke be rêhberî Îmam Xonîmînî li harîkarî mustez'efan e û harîkarî cemhûriyetê, harîkarî me ye, harîkarî Mesûd Barzanî. Peyama we le bo pasdaranî dilêr ke ême harîkarî me bikin û ême jî harîkarî ewane bikin ke ême hedefê me biçin bo ke em dijminê me Kurdî Îran bizanit Qasimlo. Wextê ême li gel Cemhûriya Îslamê hekê şerê me bikin şerê wan dekin. ئێوە لە چەند شەڕدا بەشداریتان کردووە تا ئێستا؟ Belê Elî Ewnî bi wî awayî bi xwe dibêje, dibêje em bi Mesûd Barzanî re ne ji Mesûd Barzanî jî bi Cemhûriya Îslamî û bi Îmam Xumeynî re ye. Em bi alîkariya pastaran dibêje dijmenê xwe vê herêmê paksazî dikin. Yanî çi? Paksazî dikin yanî em herêmê paqij dikin. Ji dijmin dibêje. Dijmin kî ye? Bi xwe dibêje. Dibêje Kurdên Îranê. Nabêje Rojhilat jî. Dibêje Kurdê Îranê û Qasimlo. Belê bi rêya Mala Barzanî du cara şoreşa Rojhilat hate fetisandin. Carekî alîkariya Şahê Îranê kirin. Mela Mistefa Barzanî bû hevkarê Şahê Îranê ku Şahê Îranê qatilê Qazî Mihemed e. Mela Mistefa alîkarî ji şah digirt û piştre jî bi fermana şah û bi îstixbarata Sewakê gelek pêşengê Rojhilatê Kurdistanê kuştin ka gotara şehîd Doktor Qasimlo ku ser radyoya Hizba Demokrata Kurdistanê hatibû weşandin wisa dibêje dije malbata Barzanî û bûne caşê şah dibêje ka çi dibêje gotara Qasimlo. ڕێژیمی شا و دار و دەستەی بارزانی پێکەوە. لە هەوڵ و تەقەلای کوژاندنەوەی ئاگری ڕاپەڕینی چەکدارانەی کوردستانی ئێراندا بوون. لە ساڵی 1347 دا ئەگەر لەولا کاک سولەیمان بە دەستی قوە چوماغەکانی بارزانی شەهید کرا، لەملاشەوە بە ماوەیەکی زۆر کەم تێکۆشەری بەناوبانگ مەلا ئاوارە گیرا و پاش سێ مانگ شەهید کرا. قەولی شەڕەفی بارزانییەکان بەو جۆرە وەفای پێ کرا کە جگە لەوەی هەموویان چەک کردن، هەر دەست بەجێ لێکیان بڵاو کردن و پاش چەند ڕۆژێک 11 کەسیان لێ گرتن و بە بێ سێ و دوو لێ کردن تەحویلی ئێرانیان دانەوە. لەو 11 کەسە چوار ڕۆڵەی بە نرخی وەک ساڵح لاجانی و سولەیمان کەرخەشان و ئەوڵای بایزەمنجە و حەمە سووریان بێ محاکمە گوللەباران کرد و ئەوانی دیکەش بە زیندانی دوور و درێژ مەحکووم کران. گوڵکۆی ئەو چوار شەهیدە ئێستاش لەسەر ڕێگای پیرانشار نەغەدە شاهدی نەمری بەکرێگیراوی و خۆفرۆشی بنەماڵەی بارزانییە. بەلێ دکتۆر قاسملوو بخوا jî behs dike ew berî şah carekê şoreşa Rojhilat fetisandin, Silêman Muînî û gelek kesê din şehîd kirin Mela Aware. Carekê jî piştî şah çû Xumeynî hat wê carê zarokê Mela Mistefa bûne hevkarê Xumeynî û şoreşa Rojhilat fetisandin ew jî niha Mistefa Hicrî ye ku sekreterê giştî yê Hizba Demokrata Kurdistana Îranê ye. Kam lê bidin wê çaxê ji bo Associated Press çi digot? دەستەیەکی دیکەیان کە دارودەستەی بارزانی و ئێستا بە وەسیلەی کوڕەکانی بارزانی ئیدریس و مەسعود ڕابەرایەتی دەکرێن ئەوانە بوونەتە مزدوری ڕژیمی خومەینی و لە هەموو شەڕەکانی دژی ئازادیخوازانی ئێران لە کوردستاندا بەشدارن. Les trois formations, ce sont les fils de Barzani. Ils sont devenus pour l'instant les mercenaires de Khomeini. Belê ew jî Mistefa jî wisa dibêje, dibêje bibûne caşê Îranê û hemû azadîxwazên Rojhilat kuştin û bi wî awayî şerê azadîxwazan kirin. Belê mixabin du cara şoreşa Rojhilat bi wî rengî bi destê mala Barzanî hate fetisandin. Îja îro kesê ku li bendê ne pêşmerge bên wan xilas bikin bila hêviyê nebin. Dema Rojhilat behsa mala Barzanî bikin, behsa mala Mala Mistefa bikin, Rojhilat ditirse ji ber ku dibêjin yê şoreşa me bifetisînin. Ji ber wê yekê ti ciyekî wan tune ye li Rojhilat. Aliyê din em binêrin, Pêşmergê Hizba Demokrata Kurdistanê û Komele jî mixabin parçe parçe bûn, Komele bû çar beş, Hizba Demokrat li Başûr bû du beş. Piştî şehadeta Doktor Qasimlo şer hinekî din gur bû lê piştî Şerefkendî jî şehîd bû, piştî şehadeta Şerefkendî jî êdî Hizba Demokrata Kurdistanê zeîf bû, Komele zeîf bûn, Partiyê Rojhilat vekişiyana Başûr. Bi destê partiyên Başûr, bi destê Mala Barzanî û hêzên din ew partî hatin bê bandorkirin, xistine kampa çalakiyên çekdarî nekirin, şerê çekdarî xilas kirin, bi dawî kirin, gotin êdî em şerê çekdarî nakin li dijî Îranê sala 1996 yanî 96 ê. Yanî ew bû 29 sal ku çek bi kar neanîne. Pêşmerge li kampa bûn. Pêşmergeyek ku wê çaxê em bibêjin 30 salî bû, ew 30 sala çek bi kar neaniye, bûye 60 salî, pîr bûye. Hemû li kampa zewicîn, zarokê wan çêbûn, bûne xwedî mal, zarok, jin û bi wî awayî li kampa bûne ne statuya penaberiyê hene ne statuya siyasî hene, li kampa mabûn. Herî dawî jî çend meh berê bi destê Êraqê û bi destê hikûmeta Başûrê Kurdistanê ku di nav de jî wezîrê hundirîn yê Başûrê Kurdistanê hebû bi Îranê re dixebitîn, bi fermana Îranê çek ji wan standin û hemû xistine kampan, kampên penaberan û bi wî awayî her çi pejakê digot werin em bi hev re bibine yek em bi xwe li ber xwe bidin, nehatin. Tenê beşek ji komeleya zehmetkêşan ma û bi pejakê re hevkarî kir. Berê rewşa pêşmerge ew e, pêşmergeyên ku 30 sal bûn li kampa bûn û heta niha ji ber ku şerek çekdarî tune bû, ji ber ku hêza ciwan tewlê nedibû, yê mayî jî hemû extiyar bûne, pîr bûne. Piştî ku gotin wê Îran kamp Îranê çend cara li kampê wan da li Başûr û gotin wê çeka ji wan bistînin, gelek endamê wan reviyan, ji Başûr derketin, çûne Ewropayê, çûne Amerîkayê û derketin derbider bûn. Hêzek nema wisa, yê mayî ji jin û zarok û malbat in li kampa hatine bicîkirin. Mixabin hêzeke pêşmergeya ku bikaribe aktîv bê li Rojhilat rolê bilîze, Rojhilat biparêze tune ye tiştekî wisa. Lewre ew xeyal e kesê ku wisa dibêjin. Eger bikariyane wê sala 79ê biparastana ji xwe Rojhilat hemû destê wan de bû. Ew tecrûbe kirin nekarîn û niha gel hêviya xwe ji wan biriye. Lewre. Tekane hêza Rojhilatê Kurdistanê ya ku bikaribe Rojhilat biparêze, hêzeke dînamîk, hêza ciwan, xwedî dîsîplîn, xwedî proje, xwedî hêz, xwedî piştewanî hêza PJAK ye. Partiya Jiyana Azad a Kurdistanê, PJAK, girêdayî sîstema KODARê ye, KJARê ye, ev sîstemên Rojhilatê Kurdistanê ne û PJAK bi xwedî du baskên leşkerî ye, Yekîneyên Rojhilatê Kurdistanê YRK, wekî YPG û Yekîneyên Parastina Jinan HPJ wekî YPJ ku Rojava mînakî wî hene. Xwedî tecrûbeya Rojava ye. Ew hêzên gerîla re Rojava mane, şerê DAIŞ'ê kirine, Rojava parastine, çûne Şengalê li dijî DAIŞ'ê şer kirine, xwedî tecrûbe ne. Sala 2011 şerekî aktîf li hemberî Îranê şer kirin û herî dawiyê Îran mecbûr ma agirbestê qebûl bike. Ew hêz li Qendîlê maye, li Zapê maye, şerê gelek dagirkeran kiriye, xwedî tecrûbe ye, xwedî hêza drona ye, xwedî hêza mûşeka ye, xwedî hêza leşkerî ye, xwedî hêza gel e û di nava gel de, li zanîngeha, li nava kolanan, organîzekirina Newroza heştê Adarê her tim di nava gel de bûye. Hêzeke dînamîk e. Xwedî tecrûbeya Rojava ye, xwedî piştgiriyeke wekî Partiya Karkerê Kurdistanê, xwedî hêza felsefeya Apo ye, Apocî ye. Bi wî awayî hêzeke dînamîk e ku dikare gel biparêze û tiştê ku xuya dike, bangewaziyên ku hatinî ji roja pêşî piştî wî şerî dest pê kir, PJAK'ê got, Em bang li Partiyê Kurd dikin. Dibêje çi? Dibêje em ê ser esasê xweseriya demokratîk, ser esasê xweseriyê, em ê bi komîteyan dest bi raçandina wê xweseriyê bikin, em ê ava bikin, ji nû ve Rojhilat saz bikin. Dibêje em amade ne di her şert û mercê de gelê xwe biparêzin eger êrîş pêk bê. Em bang li hemû partiyê Kurd dikin werin em bibine yek û em amade ne bi hemû partiyên Îranê re jî hevkariyê bikin, hêza xwe bikine yek. Ew banga PJAK'ê ye. Piştre hevseroka PJAK'ê got em amade ne di her şert û mercî de gel biparêzin û banga yekitiyê kir û îro jî hevserokê berê yê PJAK'ê û endamê Komîteya Rêveberiya PJAK'ê Siyamend Muînê jî daxuyaniyek da Ajansa Firatê dibêje em Kurd gere bibine yek. Îran zeyf dibe, eger îmkanek vebû rê vebû pêwîst e em amade bin, pêwîst e partiyên Rojhilat hemû bibine yek. Dibêje hewce nake fikrê me wek hev bin bila fikir cuda bin, lê tişta ku em li hew bikin, tişta hewbeş çi ye? Em hemû dijberê rejîmê ne. Em dikarin li ser vê xalê ku em dijberê rejîmê ne li hew bikin, bêne ba hew. Koordînasyonekê çêkin li eniya gel de, li kêleka gel cî bigirin. Dice çi dibe bibe em wek pejek em ê li bi gel re bin, di eniya gel de cî bigirin. Rêya herî rast ew e. Me dît ku partiyên Rojhilat 79 awayî nekarîn biparêzin ji ber ku yekîtiya wan tune bû, ji ber ku amade nebûn. Niha tecrûbeya Rojava heye, hêzeke wek PJAK'ê heye, bang li we dike, dibêje ez amade me gel biparêzim, hêza leşkerî ji min, kerem kin werin, tenê nebne aletê destê dagirkeran, nebne parçe parçe, hêza Rojhilat parçe nekin, nebne mînaka enekesa Rojava. Werin em bi hev re li ser yek esasî Rojhilat biparêzin. PJAK tekane partî ye ku ala komarê, Ala ku mîrata Qazî Mihemed e diparêze. PJAK dibêje hetanî Kurdistana Mezin, Kongreya Kurdistana Mezin bicive alekê ji bo Kurdistana Mezin hilbijêre, em ala Rojhilat, ala Qazî Mihemed wekî ala Rojhilat qebûl dikin. Kengê Kurdistanê, Kongreya Mezin ya Kurdistanê civiya, Kurdan li hev kir, got ew ala Kurdistanê ye, wê çaxê em ê jî biryara xwe li gorî wê biguherin. Lê heta wê çaxê Em amade ne di bin ala Qazî Mihemed de Rojhilat biparêzin, pêwîst e hemû partî jî bi bin alî vê alî de li hev bikin. Lê Mala Barzanî wisa van hêzên Rojhilat kiriye. Hêza ku dibêje ez partiya Qazî Mihemed im nikare ala Qazî Mihemed rake, çuwa ala Başûr radike. Ew qas hêza wan tune ku ala Qazî Mihemed rakin. Xiyanetê li bîranîna Qazî Mihemed dikin. Ji bo çi? Ji ber ku dibêjin PJAK hêza PKK ye û Apocî ne û em qebûl nakin. Ew dijî felsefeya Qazî Mihemed e. Ji bo çi? Ji ber ku Qazî Mihemed bi xwe radibû diçû ji beşên din ê Kurdistanê Kurd dianîn. Qazî Mihemed bi xwe çû 10,000 Barzanî anîne Mahabadê. Qazî Mihemed anîn ji Bakur Kurd anîne Mahabadê. Qazî Mihemed bi ku ji beşê din ê Rojava ji gelek devera Kurd anîne Mahabadê ji bo ku beşdarî vê Komara Kurdistanê bibin sala 1946 an. Tiştê ku hûn îro dij derdikevin hûn dibêjin ew Bakurî ye bila neyê, ew Rojavayî ye bila neyê, ew Başûrî ye bila neyê Rojhilat neparêze, hûn li dijî felsefeya Qazî Mihemed derdikevin. Ew şaşiya herî mezin e. Gel pêwîst e vê qebûl bike. Kê li bîranîna Qazî Mihemed, li bîranîna komarê xwedî derdikeve, kê ala komarê radike, kê dibêje ez amade me fedayî bim ji bo hêzên ji bo Rojhilat xwe feda bikim, gel biparêzim. Kê hêz heye pêwîst e gel li ba wan be. Kesên ku xwe ceribandine û bi sala 79 a nekarîne Rojhilat biparêzin, nikarin ala Qazî Mihemed biparêzin, nikarin bîranîna Qasimlo biparêzin, ka we kengê we careke dîke Şehîd Qasimlo ala Başûr rake? Na. Lê yê ku îro radikin wekî dixine çavê gelê Rojhilatê Kurdistanê, ew eynî zêhniyet e ku dixwazin careke din şoreşa Rojhilat bifetisînin. Dema Rojhilatê Kurdistanê semboleke ji PDK Barzanî bibîne, ditirse, dibêje wê dîsa şoreşa me bifetisînin. Ji ber ku du cara fetisandine, cara sêyê çawa nefetisînin? Ji ber wê pêwîst e her kes li ser esasê tifaqê bê ba hew. Kê behsa perçebûnê bike? Kê neyê ser xeta gel, bizanin ew xiyanetê li bîra me şehîda dike ku ewqas bedêl dane. Pêwîst e hemû kes li ser esasê tifaq û hekeviyê. Eger PJAK jî li dijî tifaqê derkeve, em di pêwîst e li dijî derkevin qebûl nekin. Ji ber ku PJAK bang dike, dêje werin em bibin yek, werin em bi hev re bimeşin, werin em hêza xwe bikine yek. Hûn ji bo çi nayên qurban? Hûn ji bo çi nayên? Hûn ji kê ditirsin? Heyran kes nayê nabêje were şer bikin. Neyên temam em dizanin hêza we tune ye. Lê qet nebe nebine kelem nebine asteng. Di aliyê siyasî de hûn çima nikarin? Meha yekê ya 2025 a li Kenekê bi pêşengiya Kenekê Kongreya Netewî ya Kurdistanê birêz Zubeyir Aydar jî birêwe dibir civîn. Hemû partî û rêxistinên Rojhilat hatibûne bo hew. Biryar dabûn ku komîsyonekê çêkê xwe ji bo rojên pêş amade bikin. Îro ji bo Rojhilat li vê derê em kom bûne. Bi dilxweşî ye. Yanî em xweşhal in hemû hizbên Rojhilat hemiya erênî, hemî erênî nêzîk bûn nûner şandin. Ewa gelekî muhim e. Yanî hemî bi hev re em bêne ser masayekî û ewa gelekî muhim e. Yekîtiya xwe nîqaş bikin, nav xwe de yekîtiyê nîqaş bikin û projeyê me çi ye ji bo çareseriyê, em xwe ji bo dema pêş amade bikin. Çunkî bi vî rengî herêma me de nameşê. هەمیشە هەوڵم داوە کە هێزە کوردێکان نوێنەرانی ئەحزابی کوردی لێک نیزیک بنەوە. من حیزبیم بەڵام هەمیشە مونتەقدی حیزبەکانیش بووم لەبەرئەوەی ئەگەر وا نەکەین بەداخەوە بەرەو پێش ناچین. ڕۆژە پێش چ بوون؟ ئەو ڕۆژ بوون وە هات وە شەڕ هاتیە بەر دەری دە ئیرۆ نەبی یەک یەک کەنگی ببێ یەک دێ ببێ ئەنە کەسە بەس عەیبە ئەنە کەسێ جی فام کێ شاش دکە ئەنە کەسە لێ بنێرە قامشلۆیێ جڤیان شاشیا xwe qebûl kirin tevlî rêxistinê bûn tevlî rêveberiya rojava bûn. Hûn ê ji herin deh sala têkoşîna Rojhilat bifetisînin xirakin paşê bêne ser rêya rast? Na heyran. Hema niha dem dema tifaqê ye, dem dema hevgirtinê ye. Hêza xwe bikine yek, wê çaxê wê gel jî piştgiriya we bike, wê çaxê wê dinya jî piştgiriya we bike, wê çaxê wê dîplomasiya we jî xurt be, wê çaxê destê we jî xurt be, wê her kes, hemû Kurdistan wê piştgiriya we bike. Lê eger hûn parçeyek bin, beşek bi Îranê re be, beşek bi Îsraîlê re be, beşek nizanim bi Tirkiyê re be, beşek bi kî re be, kî wî bi Kurda re be, kî wî bi gel re be. Heyran wê kedê xira nekin, bi van lîstika nelîzin û werine ser rêya rast. Kê neyê ser rêya rast wê bi xwe têk biçe. Gel êdî qebûl nake ji ber ku li Rojava tecrûbe heye. Gel hêzên cuda cuda qebûl nake, parçe parçe qebûl nake. Gel naxwaze Rojhilat bibe başûra duyemîn. Hêza pêşmergeyên PDK'ê, hêza pêşmergeyên YNK'ê, hêza pêşmergeyên Lahor, hêza pêşmergeyê nizanim Partiya Sosyalîst, hêza Partiya Pêşmergeyên Komîteyên Partiyên Îslamî ew çi hal e? 33 salan nekarîne hêza pêşmergeya bikine yek. Roj Başûrê Kurdistanê ber bi têkçûnê ye. Iraq pê dilîze, hemû maf jê distandin. Neft jê stand, petrol jê stand, gumrik jê stand, mafê hilbijartinê jê stand, her rojê miaş nadin miaş. Hûn dixwazin bikevin wê rojê? Na. Xwe re rojava mînak bigirin, hêza xwe çêkin, bi Azeriya re li hev bikin, bi Ereba re li hev bikin, Xozistan re li hev bikin, hetanê behrê bigihîjine avê bi wî awayî bi rêya Xozistanê, bi rêya Rojhilatê Kurdistanê hemû gelên li wê derê di nava jiyanê de wekî Qesedê, wekî çawa rojava Ereb, Turkmen, Çerkez, Asûrî, Suryanî, Aşûrî hemû bi hev re dijîn. Hûn jî dikarin li Urmiyê li Urmiyê Cihû hene, Ermenî hene, Aşûrî hene, Kurd hene, Azerî hene. Bajarekî ewqas dewlemendiyeke mezin e. Hûn dikarin hemû bi hev re tifaqa xwe çêkin, hêza xwe çêkin, komîteyê xwe çêkin, xwe ji bo rojê pêş amade bikin. Dema ku gotin dest pê bikin bila hûn amade bin. Me got em behsa Kurê Şah jî bikin. Kurê Şah, Kurê Şah gelo hêz heye an na? No. Kurê Şah dizanî kî ye? Kurê Mihemed Riza Şahê Pelewî ye ku qatilê Qazî Mihemed e. Komara Kurdistanê hilweşandin, Pêşewa Qazî Mihemed îdam kirin. Yanî Kurd wekî qatilê xwe dibînin. Gelên Îranê wekî qatilê xwe dibîne. Sewak ji îstixbarata niha ya Îranê xirabtir bû. Bi hezaran ciwan îşkence re derbas kirin. Bi hezaran ciwan kuştin û bê serişûn kirin. Û gelê Îranê gihîşte astekê, gihîşte wê derê rabû, serî rakir, şah derxist, malbata şah hemû derxist. Ji kesekî wisa têkçûyî, kesekî wisa ku lompenek, serseriyeke li Amerîkaya xwe re rûniştiye, mal û milkê gelê Îranê dixwe, îro rabiye careke dive gerên bînin bikine şivan dane ser serê gel. Na heyran, gel şivan qebûl bikirana ji xwe vê çaxê şah dernedixistin. Êdî gel ne şaha dixwaze ne melayan. Gel azadiyê dixwaze, wekheviyê dixwaze. Î hêza kurê şah tune ye jî. Ew kesê ku radibin propaganda wî dikin jî ew jî ji dîrokê fam nakin an jî ji meseleyê fam nakin. Ew kurê qatilê kurdan e. Kurdê ji bo çi qebûl bikin? Belûcê ji bo çi qebûl bikin? Azeriyê an jî ecemê ji bo çi qebûl bikin? Gelê ku derxistine wê ji bo çi qebûl bikin? Yanî ew qas nezan e Îran an jî miletê li Îranê, gelê li Îranê, kurd an jî li Kurdistanê, li Belûcistanê ew qas nezan in. Zilamek tune, însanek tune, jinek tune ku rava bibe Îranê rêya bibe yê bîne herî karê şar bînin dine ser serê xwe. Ew tiştê wisa hemû lîstikê zarokan e êdî gel wan qebûl nake. Çima? Me dît şoreşa jin, jiyan, azadî ji Kurdistanê bi felsefeya Rêber Apo çawa belav bû, hemû kulanên Îranê girtin. Ew felsefeya jin, jiyan, azadî dikare ne tenê Rojhilatê Kurdistanê hemû Îranê, hemû Rojhilata Navîn birêve bibe. Bila ti kes xwe re xeyalan neke, xeyalê pûç in. Lewra dibêjin ne şah, ne mela em dixwazin û bi wî awayî wêneyên Xamineyî û kurê şah jî bi hev re çêdikin. Eynî rû ne, eynî kes in, eynî zîhniyet in. Bi hêviya rojên azad, jin, jiyan, azadî. Heyranê per maye qewmê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman.